Ez Pablo Maximo del Sancho. Ev erd ji bav û kala ji me re ma. Ji sala 1956an ve el vî bexçî dimeyzênim. Cihê me li Meksîkayê ye. Çiyayê Sierro El Coronel. Dema zarok bûm kalkê min min dianî nav vî bexçeyê de. Zehf xweş bû. Gonva dara girê nedin ev ava ku xuya dike ê tev biçike. Ji ber wê ev tiştekî gelek muhîm e. Ez van dera gelek cara îlac dikim. Ka werin, werin werin ez ê mirîşkê xwe şanî we dim. Bilî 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 merheba ji we re mirîşkino. Ev mirîşka gêj e. Min ji Ewropa anî. Li virê dirazin. Ciyê we zehf xweş e. Hêkê xweş çêdikin. Piş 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 kuçik kul çîk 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 ew li difirin. Difirin û hew tên. Ev hejîr berî 20 sala min çand lê hê jî tam hejîrê ku ez dixwazim nade. Keçik rabe ji vir! Ha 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 ka were. Di vê xortûmê dibînê? Ev xortûm ji bo darê fêkiya ye. Em li virê darê xwe yê fêkiya diçênin. Erdê me 358 karometre ye. Ev jî dara tiriyê tayfî ye. Ev kêf kevir avêtine vir. Ez ê ve kavira rakim ji ber ku fêkî meys. Mirîşkê rabe ji pêşiya me. Ax, bavê min her car ji min re digot, Mottoya me ev e. Bavê min digot, Darê ku neçê te nexwe xwe. Ax bav. Ah nekişîne, nekişîne.